Roja cejna zimanê dayikê li hemû gelê Kurd pîroz dikin, li şehîdê azadiyê pîroz dikin. Îro rojekî nayê pîvandin wek belavkirina karnameyan li kantona Kobanî îro rojekî geş û xweş. Rojekî ku ti caran nayê pîvandin ku no rojekî çiqas xweş û çiqas şahî. Vê rojê em li hemû gelê xwe pîroz dikin. Îro belavkirina karnameyan e, karnameyan belav dikin li kantona Kobanî. Lê ziman, dema ku em dibên ziman, civak tê çav bîra mirov. Rokê ji Konfuçyus pirs dikin dibê eger ku em rêveberiya welatekî Radestî te bikin tê çi bikî? Wiha dibêje, dibêje me rojê wê wê rojê ez ê zimanê wan berê hemû tiştî sererast bikim. Ji ber ku gelekî zimanê wan sererast be, civaka wan sererast dibe. Yanî ziman bi xwe di sala 1932 de bi tîpên latînî di 15 meha pênca de di Celadeddîn Bedirxan hate wergerandin ji bona tîpên latînî ê rojekî şahî xweşî zatin em gelê xwe pîroz dikin ji bo we serkeftin. Îro me bawernameya xwe li şagirtan bela kirin bi tevayî şagirtên Kobanê û dervayî Kobanê. Îro 15 Gulanê ye Panzdî cejna zimanê Kurdî ye. Em cejna zimanê Kurdî li hemî hemî Kurdên xwe pîroz dikin û em hêvî ne çi miletê me yê derve û Kobanê bi zimanê dayikê bixwînin. Û 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî di serî de li giyana pekrewanan, şervanên doza azadiya gelan, xwendekar, mamoste û li tevahî gelê Kurd pîroz dikin. Bi dirûşmeya zimanê zikmakî bersiva herî xurt serkeftina şoreşê re ye. Em cejna zimanê kurdî li we pîroz be, pîroz be, pîroz be. Anha jî beriya ku em dest bernameya xwe bikin, em tevahî haziran dawetî deqeyek rêzgirtin li ser giyana şehîdan dikin. Maye xewnê kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nerê kurdim bê Kes nerê kurdim bê Kurd jîn dibin Jîn dibê xeta dibê ala Kurdan Jîn dibê xeta dibê ala Kurdan Em xortên rengê sor û şoreşê Sê dikin munadiyan me darişan Sê dikin munadiyan me darişan. Navê Zanîngeha Kobanê em 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li tevahî şagir û xebatkar û mamosteyên zimanê Kurdî em pîroz dikin. Her wiha li giyana kesên ku tîp bi tîp zarokên Kobanî fêrî zimanî Kurdî kirin, di şexsê şehîda nemir, mamosteya mezin, mamoste û heval şehîd Viyan Amara em li wê pîroz dikin. Gelek gelek spas ji bo endamê Desteya Rêveberê Zanîngeha Kobanê Mamoste Şervan Mislim. Hezar hezar sal û zeman hatin gorîn çiyayê me man. Hezar hezar av û tofan kişiyan û çûn çiyayê me man. Anha li ser navê Desteya Perwerde ya Herêma Firatê em Ziyad Elî vedixwînin axaftinê. Bi çepikên we yên germ. Bi boneya cejna zimanê Kurdî di kesayeta rêheval Şehîd Viyan Amara û Hogir Kobanê de em tevahî şehîdên şoreşa azadiyê, şehîdên şoreşa ziman, mamosteyên şehîd bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Her wiha 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li Pakrewan li hemû mamoste, xebatkar, kedkarên û hezkiriyên perwerdê û li mîvanên hazir pîroz dikin. Bêguman 15 Gulanê ji bo me. dîrok e. Piştî kedeke mezin di aliyê zimannas Mîr Celadet Bedirxan û rêhevalên wî de, di aliyê berhevkirin û komkirina mufredatên zimanê kurdî, di aliyê dîtina elfabaya kurdî ya latînî di 15 Gulana 1932 de cara yekem Mîr Celadet Bedirxan elfabaya kurdî bi tîpên zêrîn di kovara Hawar de weşandin. Her wiha di sala 2006 di alî Kongreya Netewî ya Kurdistanî ve 15 Gulanê wekû Roja Cejna Zimanê Kurdî hat pejirandin. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî jiyana me ye, zimanê xweş e ber dilê me ye, nava dewran û ji esl û qesta em ê in em ê in em ya me ye, nava dewran û ji esl û qesta em ê in em ê in em ya me ye, zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew rewşa me ye, zimanê Kurdî hebûna me ye, em ê tim hebin her da heye, em ê tim hebin her da heye. Îraqî ji Îranê, ji Îraqê ji Îranê, ji Helebê heta Şamê, ji Helebê heta Şamê, ji Diyarbekirê ji aliyê Wanê, ji Diyarbekirê ji aliyê Wanê, Kurd hene li Kurdistanê, Kurd hene li Kurdistanê. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew rewşa me ye, zimanê Kurdî hebûna me ye, em ê tim hebin heta heye, em ê tim hebin heta heye. Berî hûn min daliqtînin, ji min re qala genimên sibehî bikin, ew genimên ku qedera serê min û wan yek in, ew genimên ku ji keriba min wê bi stûyên xwe devê turpana jê bikin. Berî hûn min daliqtînin, ji min re qala mêraniya serhildana genimên serjêkirî bikin û heke guleyên we pir bin, cercûrekî sax bi ser hev berdin. Berî hûn min daliqtînin, ji kîsê min an jî bi zêrê jina min ji min re kulmek heyateke çarbider bikin. Berî hûn min daliqtînin, heke hûn ê jî daxwaza min e dawî ji min bipirsin, tedî adet e tê pirsîn, daxwaza min ev e guhdarî bikin. Herin, herin û ew parikê goştê sunetkirina min bixwin. Herin, herin û ew parikê goştê sunetkirina min bixwin. Berî ku hûn min daliqtînin, çavên min vekin. Ez ji we re dibêjim çavên min vekin. Û heke ku hûn mêrin li hundirê çavê min binêrin. Kurdî bi xweş awaz e, letîf û naz e. Dayê ez hîro pir kêfxweş im. Çi heye keça min Xwedê kêfa te bi serî bike. Dayê hîro cejna zimanê Kurdî ye. Ez bi qurbana vê rojê û gewroja dî. Dayê tiştekî dibêjî ez kê herim. Na sax bî keça min biçe. Ji ber ku ez kê herim şehîda helbestan jî bêjim dayê ji min re duam bike. Ji bo ku ez bi ser kevim. Here keça min here. Piştê mişte qewin e û serê mişte bilind e. Ji ber ku te di dibistanê li ser hevalên xwe re yekem vet. Here keça min. Ha dayê de tu ji min re herê? Erê keça min ez ê biçim. Ji ber ku ez kem di şahî de govendê bigirime. De ka em biçin. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî xemla me ye, zimanê Kurdî roja me ye, zimanê Kurdî zimanê me ye. Ax ez qurbana vê rojê bim ku min va roja dî ez bûme mamoste. Hemû kesan min re digot, her kesî min re digot te nikanî bixwînî. Tema bênayî çavê tê kê min. Min xwend û ez hîro mamoste me. Heta te ji xwe re li nûpû binê. Li va tu kuda gerî te dîsa xwe xirmiş mirmiş kirî lo. Ez kê herme cejna zimanê kurdî heval. La me ji xwe re li nî binê. Lo ma tî der û beranî wela me ji ber te fedî dikê. Te herî kursî mursiyokê biqelibî. Tî dî ji min re bi ser hev te bê lo. Çira? La tu zanî va îro diya zimanê kurdî bi heqêkî ser me lazim e tu jî herî. Lo ez mayî boş im. Ez ney boş im, ney boş im. Lê ma va kewanakî bifirînê, lê mîtorkî pêşî rakê, lê civêkî bî xizî. Ma zî boş im. Bîna te her me denya cemalî kurdî ye. Çima tu îşê boş hez dikî? La ne îşê boş in. Te tiştekî zanî û ez jî tiştekî zanim. La tu zanî ê te ku tu royî pênce kewî difirînî, ez salê pênce şogirtî dixerîcîm û dikime mamoste. La wele berde la. La ez kewan difirînim zanî, ez teheddî kewçan gî dikim. Gîşkan yek bi yek. Kewê ku ez bifirînim ku çar kewan bi xwe re neynê, ez tew vî karî nakim. Bê wela. Dî zimanê kurdî ye. La wela merî ber te fedî dike. La wela merî ber te ve fedî dike la. Wela xwedî zimanî xwe dernakeve. Hatî tew bi min dikene. Hele were karî ez dikim tu karî. Zimanê kurdî li hemiyan pêroz dikin. Ez jî mamoste Mihemed Reşîd bi navê Komîteya Nirxandinê pêşbirka xwendina helbestan mamoste Ebdilkerîm Eloş ew jî endamê komîteyê, mamoste Evîn Teyfûr ew jî endamê komîteyê bû. Wek hûn dizanin heşt xwendevan derbasî pêşbirkê bûn, li pêş me hemiya xwendin. Ew nirxandina me li gorî hin xalan bû. Yek jê xwendina rast, du milî hest heyanê kijan astê helbestvan bi awayekî baş û xwedîwate xwend. Aliyê rîtmê wê, aliyê kirbandinê wê. Ji bo her xalekê me deh pile diyar kiribû.